Entegrasyona civakî. Entegrasyona civakî ne wekî asîlasyon, wekî pêvajiyekî ku civakê cuda bi nasnameyê xwe yê cuda dikare bi hev re civakekî hevpar ava bike têfêmkirin. Di vê nêrîna teorîk de entegrasyon divê li ser bingehê azadî û xweseriya civakî weravekirin. Civak ji komên cudayê çandî, zimanî û olî pêk tê û entegrasyonekî rastîn nikare bi tundî zordarî an jî bi yek nasname were pêkanî. Rêya entegrasyona rast têkiliyên civakî, diyalog û hevkariyê bingeh digre. Dikare şertên aramî û hevgirtinê bafirîne. Her wiha şertên siyasî, aborî, civakî yê ku dibe ku cudabûn û pevçûnê zêde bikin têne rexnekirin. Entegrasyon di vê çarçoveyê de wekî projeyekî demdirêj a civakî tê dîtin ku armanca wê ne yê girtina civakan di nava şêwazekî yekreng de ye. Avakirina pergalekê ku cudahiyê wekî dewlemendiyê dide dest û vê bi dewletê dide qebûlkirin û dewlet vê cudabûna wê qebûl dike. Wekî mînak entegrasyona ku berê di çarçoya sosyalîst hatiye ceribandin, yek jê Yugoslavya kevne. Di vî welatî de civakên pir cuda hebûn: Serb, Kroat, Bosînak, Sloven, Makedon, Albanî û yê dinê. Naveroka esasî Kurdiya vê entegrasyonê her kom bi ziman û çanda xwe berdewam dike. Heremên cuda xweseriya sînorkirî hebin û di heman demê de hemû nava yek dewletê de bi hev re girêdayî bihêle. Ev model bi temamî serkeftî nebû û paşê pir piskirêk derketin holê. Lê zî demekî dirêj de mînakekî bikû bi awayekî teorîk, entegrasyon bi yekrengkirinê re ne, bi nava hev de jiyankirinê re nîşan dida. Li vir wekî rêbera po jî nîşan dide ku entegrasyon ne asîlasyon e. Yani kes ne mecbûr e ku ziman, çand an jî nasnameyê xwe bihêle. Armanc ew e ku civakê cuda, biriya diyalog, rêzgirtin û hevkariyê bi hev ve girêdayî bibin. Entegrasyonekî rastîn bi zorê nayê çêkirin. Di vê şertên civakî û siyasî wisa bin ku herkes di civakê de bi ewle bibe û xwe xwe rêve bibin.